Kesên ku pankart û dowîzên xwe girtine berê xwe dane ber avahiya Partiya Herêmên Demokratîk, DBP. Li boneya 21 Sibatê Roja Zimanê Zikmakî ya Cîhanê, DBP û saziyên ziman ên Amedê dixwazin ji bo statuya zimanê Kurdî meşek li dar bixin. Hemû amadekarî ji bo vê meşa ziman e. Meşa ku ji ber DBP dest pê kir niha ber bi Parka Koşuyoluyê ve berdewam dike. Kesên ku tevlî vê meşê bûne ji zimanê Kurdî re statû dixwazin û dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê. Girse heta ber bîrdariya mafê mirovan meşiya. Paşê daxuyaniyek hate dayîn û ji bo zimanê Kurdî du daxwaz derketin pêş. Bila zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û ji pêşdibistanan heta zanîngehê perwerdehî bi temamî bi Kurdî be. Hemû qadên jiyanê de bi axaftin, nivîsandin, xwendin, hînbûn û hîndekarînê li zimanê xwe xwedî derkevin. Her derê bikin mal, dibistan û zanîngehên Kurdî. Li dijî her cûreyên pişaftinê têkoşîna xwe ya ji bo azadî û statuya zimanê Kurdî û perwerdehiya bi Kurdî bilind bikin. Kesên ku beşdarî meşa ziman bûn jî xwestin zimanê Kurdî di destûra bingehîn a Tirkiyeyê de bê mîsogerkirin û weke zimanê Tirkî bibe xwedî statuyeke berbiçav. Di vê sedsala duyemîn de em Kurd dixwazin bibin xwedî statû, ew jî bi ziman pêkan e. Zimanê me divê bibe zimanê fermî û perwerdehiyê. Ji bo vê yekê hem ji bo zimanê Kurdî û ji bo hemû zimanan azadiyê dixwazin. Dixwazin ku dewlet zimanê me têke zimanê fermî. Em wek her gelî em jî bi zimanê xwe bijîn û biaxivin, perwerde bibînin. Piştî daxuyaniyê dildarên zimanê Kurdî li ber stran û awazan govend gerandin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.